نایê bîra te dema ez û tu li bin dara te wê me porê êvaran bi nazelîna peyvan şeh dikir û çavên me bi şermî duriyê evînê de dikin miyan. Em diçûn mêvanên xeyala Em diçûn mêvanê xeyala li peravê cobarên xewnan me guliyên hurdeman dihûnand û lêvên me di agirgeha maçan de xwe ji bîr dikirin û dihatin pişaftin. Nayê bîra te di her sibehê de me xurîniya bêrîkirinê bi peyalên dîdariyê dişikan. Kulîlkên şengewîna te di sînga buhara min de dibişkivîn û me bi hev re nemêja dîdariyê li ser sicda hest û nestan dikir. Nayê bîra te çaxa min serê xwe